Piştî bêhîvîbûna wan ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê, mamostayên nerazî li Silêmaniyê ya daştek pêşkêş nivîsîngeha Parlemana Iraqê kir û tê de daxwaz ji parlemantarên Kurd kiriye ku bizavên xwe bêxine kar heta mûçê mamostayan û fermanberan ji layê Hikûmeta Iraqê ve bihête dabînkirin. Vê çendê bûçûnên cuda yên layan û parlemantaran durist kiriye. Di wî biyavî de Doktor Bextiyar Şaweys, endamê Civata Nînerên Iraqê ji Fraksiyona Êketiyê tekîd li wê daxwaza mamostayan diket û dibêjît, Ew daxwaziya mamostayan pêdivî bi rêkeftinê heye. Êkem li ser astê navxwe ye û pêdiviya layen li ser wê çendê razî bin ku hemî dahatê Silêmaniyê radestî Bexda biken û di beramber de Bexda bûdce û mûçê mamostan û fermanberan dabîn biket. Herwesa rêkeftina duyê jî ew e ku pêdiviye wê pirsê bêxine rîniştina Parlemanê Iraqê û bizav bihêne kirin dengê kotlên dî wek Sunne û Şîe bo bihêne komkirin. Belê di hemî haletekî de em wek nînerên Kurd li Bexda dengê nerazîbûna mamostan û fermanbera dêgehîne layenên peywendîdar. Bextiyar Şaweys got jî, Pêdivî ye hemî hizbên Kurdistanî ku kursî li Perlemanê Kurdistanê hene, nerazîbûnên mamostayan bi giring werbigirin û kar bo cêbecêkirina wan bikin. Eger herêm pabend nebû, wî demî dê daxwazê ji hikûmeta Iraqê kein ku rastewxwe serederiyê di gel parêzgehan de biketin. Herwesa Rêzan Şêx Dilêr, Endama Perlemanê Iraqê li ser lîsta Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê radigehînîtin. Helwestê Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê li Perlemanê Iraqê bi çi awayekê li gel jêkvebûna Herêma Kurdistanê nîne. Lê eger çi çareyek nemînîtin bo başkirina jiyana welatiyan dergehê hemî fişarekê dê li hember me vekirî bîtin. Da ku rêkê nedeyn ji vê çendê zêdetir Hikûmeta Herêma Kurdistanê yariyê bi jiyara welatiyan biketin. Got jî pêdiviye hemî fraksiyonên Perlemanê Kurdistanê li gel başkirina jiyana xelkî de bin û siyaseta hizbî bêxine layekê. Ew jî ji pêxemet derbasbûna rewşa nelibar ya aboriya Herêma Kurdistanê. Her di wî biyavî de Doktor Musenna Emîn, Serokê Fraksiyona Êkgirtûya Îslamî ya Kurdistanê li Perlemanê Iraqê ragihand, Em wekû Fraksiyona Êkgirtû li Perlemanê Iraqê li gel hemî destpêşxeriyekê ne bo başkirina jiyar û jiyana mûçexoran û welatiyên Herêma Kurdistanê. Vêca her layenek û hizbek wê destpêşxeriyê biketin, eger bi cudabûna parêzgeha Silêmaniyê û Helabce jî bît li Herêma Kurdistanê, lê pêdivî ye proje li ser erz Zê waqi' bihêne bi cih înan, Diktor Musenna Emîn ragihand, Serokwezîrên Iraqê bi dahatê neftê jî amade nîne bûdcê Herêma Kurdistanê pinêrît, çunke ew di wê baweriyê de ye ew hijmara mûçexorên ku hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşkêşî hikûmeta Iraqê kirî zor zêdetir e ji hijmara di rastî de hey. Lewra bi boçûna min Ew daxwaziya mamostayan nikarin wek xwe bihête bi cih înan, çunkî rexne ji hijmara mûçexorên herêmê heye.